Bînerên hêja dem baş. Em dê di vê bernama xwe ya jiyannameyê de qala Mele Nayîfê Heso bikîn. Lê berê ku dest pê bikim hindek gotinên zêrîn yê Mele Nayîfê Heso li ser girîngiya helbestê heye em bi hev re guhdar bikîn. Ma rûmeta şe'rê çi ye ne di kar û barê netew de bî, ronahiya şe'rê çi ye pesnê welat ku tê de nebî, çi bikim ji wê şe'ra rijî da negire dil ketin û mejî, derdê dil û jan nekujî çaxê ku cewher tê de nebî. Dema ez dibêjim Mele Nayîfê Heso, Dibe ev nave gelek li we xerîb were. Heya ku dibe gelek kes ji we jî nas neke. Lê dema ku ez bibêjim Seydayê Tîrêj bêguman wê gelek ji we nas bike. Mele, mamoste û helbestvanê klasîka resena kurdî Seydayê Tîrêj anku Mele Nayîfê Heso, Di sala 1923 de li gundê Nicîmê, Necmok, ser bi bajarê Heseka Rojavayê Kurdistanê ve hatiye dinyayê. Dema Heso bavê Seydayê Tîrêj ji Hesekê mala xwe bar dikin diçin gundê Sêmitîkê, wê demê Seydayê Tîrêj şeş salî bû. Seydayê Tîrêj li gundê Sêmitîkê diçe ber destê Mele Îbrahîmê Golî, Quran û çend pirtûkên ayînî dixwîne. Seydayê Tîrêj jî weke gelek helbestvanên Kurd di dibîstanên ayînî de fêrî xwendin û nivîsandinê dibe. Seydayê Tîrêj di sala 1937 de diçe bajarê Amûdê dibîstanê. Li wir pênc salan dixwîne, ji ber şert û mercên aborî dest nade, nikare xwendina xwe berdewam bike. Lê tişta herî dilxweşker ew e li bajarê Amûdê Nasîbûn li gel mamosteyê mezin Cegerxwîn, Qedrîcan, Hesen Hişyar û Nûredîn Zaza re çêdike. Van helbestvanên ku me navê wan gotî bandorekî mezin li Seydayê Tîrêj dike. Heya ku dibe sedem ku Seydayê Tîrêj bibe evîndarê nivîsandina helbesta klasîka resena kurdî. Seydayê Tîrêj di sala 1952 de ji aliyê parastina rejîma Behsî ya Sûriyeyê ve tê de girtin. Dema ku tê de girtin dîwanek ya wî ya ku neçapkirî jî tête talankirin. Dema Seydayê Tîrêj tê girtin, helbestvanê nemir Cegerxwîn di dîwana xwe ya Kî me ez de helbestekî li ser navê wî çêdike û belav dike. Em bi hev re guhdar bikin. Ey hevalê min ê rind, Çi li bajar çi li gund, bo milet û bo welat divê em bikîn xebat. Ev xwendin û zanabûn nêzîk dike serxwebûn, xurtên wek te pir zana, gerek bêjin nezana, bera destê hev bigirin, di vê rê de em bimirin, bi kêr nayê rawestan, bijî bijî Kurdistan. Seydayê Tîrêj di sala 1973 de carek din mala xwe bar dike diçe bajarê Hesekê. Li wir jiyana xwe berdewam dike heya ku jiyana xwe ji dest dide. Berhem û pirtûkên Seydayê Tîrêj çap kirîn. Dîwana Xelat, Libnan, Beyrût, 1985. Dîwana Zozan, Libnan, Beyrût, 1990. Dîwana Cûdî, Libnan, Beyrût, 1998. Serpêhatiyên Kurdan Berga yek, Weşanên Zanîn, 1992. Berhemên wî yên ku çap nekirine, Mewlûda Kurmancî, dîwanek ji helbestan, serpêhatiyên Kurdan Berga du. Lê mixabin di 23 Adara sala 2002 de tîrêjên Seydayê Tîrêj bo heta hetayê vedimire. Jiyana xwe ji dest dide. Rehma Xwedê li Seydayê Tîrêj û hemû helbestvanên Kurd be. Ey welatim can bi gorî gazina te ji min nebî, tu dizanî bi şev û rojan ez xemxwarê te ma. Rêz û neqşê xameya min navê te şêrîn û xweş, her wekî bilbil dinalim ez pesindarê te ma. Ger hemû kes aşiqê malê dinê çavên reş in, ez evîndarê çiya û deşt û zinnarê te ma, qevqeva dengê ribat im ko li ser şax û çiya, totiyê kohê metîn im bazê her karî te ma.